Roj baş. Merheba. Îro 29 meha pêncan 2020 in salvegera avakirina televîzyona Rûdawê ye. Gelekî serbilind im bi rastî di vê televîzyonê de kar dikim ku me dikarîbû em vê televîzyonê derbasî her maleke Kurdistanî bikin li ku dera Kurdistanê li ku dera dinyayê dibe. Wê rojê yekî ji min re ji Kazakistanê nivîsandibû dil bixwîn digot eger Rûdaw neba wê halê me çi ba. Bi rastî Rûdaw di dîroka Kurdistanê de bi serê xwe bû dîrokek. Ne ji ber ku di Rûdawê de kar dikim vê yekê dibêjim lê rastî ev e. Çi bêjim? Televîzyona pêncan e Rûdaw ez tê de kar dikim. Min di sala 1995 de dest bi karê televîzyonê kir. Yanî berî 25 salan ji Med TV min dest pê kir. Piştre derbasî Medya TV bûm. Piştre derbasî Tîş TV bûm. Piştre min di Kurdistan TV de program çêkirin û piştre jî di 2013 de hatim Rûdawê. Di avakirina çar televîzyonan de jî beşdar bûme. Lê ez vê rast bêjim, vê ji we re eşkere bêjim. Ji her televîzyonekê min tiştek girt, min tiştek da. Lê televîzyona ku min xwe zêde tê de azad dît Rûdaw e. Û divê ji bîr nekim mirov destê xwe deyne ser ujdana xwe û biaxife. Bi Rêveberê Giştî yê Tora Medyayê Rûdawê Kak Ako Ako Muhammed li pişt pêşxistin û Kurdistanîkirina vê televîzyonê ye bi rastî. Yanî şev û şev û rojên xwe dan vê televîzyonê ji bo ku ev televîzyon bi vî rengî mezin bibe, derbasî her maleke Kurdistanê bibe. Hem weke rêveberê giştî, hem weke rojnamevan, hem weke çawa bêjim yanî weke karmend, weke karker. Gelek caran derbasî newsroom dibî, dibînî ku kak Ako li ser kompûterekê rûniştiye weke edîtorekî, weke muherrirekî nûçeyan çêdike. Riya me vekirî ye, berê me li pêş e, em ê her bi pêş kevin û careke din li we pîroz be, li me pîroz be û her demê dibêjim li ku dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê bin. Her şad bin.